Piştî kêmtir ji 24 demjimêran bi ser heldana milyoneha nivîsînan bi ser akinciyên taxên rojavaya bajarê Mûsil, bi wê yekê dê nêzîktirîn dem de operasyona kontrolkirina wî beşê wî bajarî dê dest pê ket. Heyder Ebadî, Fermandeyê Giştî yê Hêzên Çekdarên Iraqê, destpêkirina sêyem qonaxa operasyona kontrolkirina bajarê Mûsil ragihand. ونعلن لقواتنا البطلة أن تنطلق بكل شجاعة وبطولة لتحرير ما تبقى من هذه المدينة. Ebadî daxwaz ji hêzên Iraqî kir, giringiyê bi şik û kerameta mirovan bidin û mafê wan binpê nekin. Lê destpêka destpêkirina operasyonê, sedan tank û otomobîlên serbazî bi piştevaniya hêzên esmanî berê xwe dane deverê û hêzên Iraqî wêzgeha karebê û hejmareka gundan Lê berê başûrê wî bajarî kontrol kirin û û dikêla reş bi esmanê deverê de bilind bû. Di hember de DAIŞ'ê êrişên xwekujî bi piştînên bombirêjkirî û li taxên rojhilatê wî bajarî encam dan û û bi wê sedemê hejmareka hewlatiyan bûne qurbanî. Bê wî pêgehî hejmareka zava çekdarên DAIŞ'ê li rojavayê Mûsil senger lê dayne û li her velivînekê de hatine dûrpêçkirin. Hejmareka zava hewlatên medenî jî li kolanên berteng de dijîn. Steven Townsend, fermandê hêzên hevpeymanan têkezî li wê yekê kiriye ku şer bi hemî pîverekî û bo hemû artêşekê di cîhanê de giran dibe, çunku divêt şerê kolan bi kolan bihête encamdan. Di niha de li hemû demekî zêdetir tirs û dûdilî bala xwe bi ser hewlatiyên berûka rojavayê bajarê Mûsil de vekişeye. Lîz Grant, rêxera Netewên Yekgirtî bo karûbarê mirovî li Iraqê pêşbînî kir zêdetir ji 400,000 kes aware bibin. Daxwaz kir ji hêzên Iraqî piştrastiyê bidene jiyana hewlatiyên sivîl ku dê wan biparêzin û karê serekî yê wan bîtin. Netewên Yekgirtî bi corekî behsa berûka rojavayê bajarê Mûsil diket ku rewşa mirovî ne tena ye û xwarin û stemenî berev kêmbûnê ve diçîtin û dukan û bazar hatine daxistin, behsa wê yekî jî diket ku ava vexwarinê kêm bûye û gelek ji taxan bê kareba ne. Beşa rojavayê bajarê Mûsil ji 39 taxan pêk hatiye û zêdetirê ji 650,000 kes tê de dijîn. Û 40% ya rûberê bajarî pêk tîntin. Zûrbeya baregehên hikûmî jî lê wî beşî ne. 17 Tişrîna yekema sala 2016 operasyona kontrolkirina Mûsil bi beşdariya hêzên Iraqî û Pêşmerge dest pê kir û piştî zêdetir ji sê mehan Ebadî kontrolkirina tevaya berûka rojhilata bajarê Mûsil ragihand. Di derbasbûyî de berpirsên serbaziyên Iraqî û hevpeymanan behsa wê yekê dikirin ku çêdibe kontrolkirina berûka rojavayê bajarê Mûsil demekê zêdetir pêtivî bîtin. Bê wî pêgehî divêt akincên wî berûkî zêdetir ji sê mehan çaverê bin heya ku taxên wan bi temawî bihine kontrolkirin.